Dem baş xwendekarên hêja. Îro waneya me li ser mîkanîka ronên bi tevger. Mîkanîka ronên bi tevger hinek pênaseyên li cem me hene berî em bistînin parçegoka a ronatî li cem me heye. Parçegoka ronatî ew parçeyek ji ronatiyê dûrahiya wê li gorî dûrahiyên ronatiyê gelekî biçûk in û li gorî molekolên ronatiyê mezin in. Dema ku li cem me tûpek grover li cem me hebe, ev tûpa grover di hundirê wê çi de heye? Ronatî li cem me heye. Ev ronatî em ê keşkûlekî ji ronatiyê bibin. Ev keşkûle a ji ronatiyê dûrahiya wê li gorî dûrahiyên ronatiyê gelekî biçûk in û li gorî molekulên ronatiyê çi ne? Mezin in. Ev em jê vê navê parçegoka a ronatî. A di a di del cem e hinek pênaseyên bingehîn cem e hene. Pênaseyên bingehîn xêzika a herikînê li cem e. Xêzika herikînê xêzikek aşopî ye. Rêgeha perçegoka ronatiyê di dema herikîna wê de dide xuyakirin. Li gorî ku di her xalekê ji xwe de pêveka tîra lezê di heman xalê de ye. Ev ya wek mînakek em ê bisînin li cem me vana jê bên xêza a herikînê, xêzikek aşopiyê, rêgeha wê perçegoka ronatiyê di hema di dema herikîna wê de dide xuyakirin. Li gorî ku di her xalekê jî de dibe pêveka a tîra lezê. Yanî ceme lez di her aliyê de çî ceme pêvek e. Pêvek ji çir, pêvek ji xêzika a herikînê. Ev e em jêr dên navê çi? Em jêr dên xêzika a herikînê. Îzen em ê dîsa dubare bikin, me got parçegoka a ronatî ew parçeyek ji ronatiyê, dûrahiya wê li gorî dûrahiyên ronatiyê gelekî biçûk in û li gorî molekulên ronatiyê mezin in. Ev e em jêr dên parçegoka a ronatî. Pênaseyên bingehîn ceme ne, em ê wek me got 40 ceme heye xêzika a herikînê. Xêzika herikînê me got xêzikek aşopî ye, rêgeha parçegoga ronatiyê di dema herikîna wê de dide xuyakirin. Li gorî ku di her xalekê ji xwe de dibe pêveka tîra lezê di heman xalê de. Ev el ceme wek pênaseyek ji xêzika a herikînê. Ceme pênaseya a duyem ceme herikîna a bicîbûyî. Herikîna bicîbûyî ew herikîna ku leza parçegokên ronatiyê bi demê re û di heman xalê de ji xêzeke herikînê re xoce ye. Yanî çawa mînak em bêjin li cem e herikîn, herikîn, li cem e leza parçegokên ê ronatiyê çawa ne, leza wî çî xoce. Yanî dema em em xêz bikin ev e çî li cem e rêgeha wî çî li cem e xoce. Îzen herikîna ku leza parçegokên ronatiyê bi demê re û di heman xalî de ji xêzika herikînê re xoce. Heger bi demê re ji xaleke heta xala din lez bê guherîn, wê demê em ê ji herikîna a bicîbûyî çî ceme ne bi rêk û pêk e. Yanî dema ku em xêz bikin, herikîna wê ça bi ceme, herikîna wê ne bi rêk û pêk be. Yanî dema em xalayê biresmînin, ve herikîna wê çî ceme ne bi rêk û pêk e. Îzen herikîna a bicîbûyî herikîna koleza parçegokên ronatiyê bi demê re di heman xalê de xêzika herikîna wê xoce. Nana dibîne li vir ino xêza yê çî ceme xoce. Heger di demê re ji xalik heta xala din bi lezêr bê guhertin, ana ceme lez ceme li vir nirxekî çî ceme xoce. Lez çî ceme xoce. Dema ku ceme lez ne xoceh be, ji xalek din lez bê guherîn, wê demê em ji wê herikînê dibên herikîna a bicîbûyî a ne birêk û pêk. Heveya wek em ji dibên herikîna a bicîbûyî û herikîna a ne bicîbûyî. Li cema tişekî din ê heyî, pênaseyek din ê li cemeyê şêr bê tûpa a diravêtinî, tûpa diravêtinî li ceme em karin. Em karin li cem e rêgeha a ronatiyê em xêz bikin cem e. Heger rûberek biçûk li ser aliyê herikîneke bi rêk û pêk tîk hebe, her wiha heger li ser derdora vê rûberê xêzikên herikînê werin xêzkirin, tûpeke aşopî jê re tê bidestxistin. Yanî dema li cem e ke em rûberekê tîk li ser van xêzika em Em xêz bikin ev tûpek çima li şekilê tûpek aşopî, ev tûpa aşopî em jê dibên tûpa a diravêtinê. Îzen em ê dîsa dubare bikin. Eger rûberek biçûk û li ser. Herikîneke bi rêk û pêk tîk be. Her wiha heger li ser derdora vê rûberê xêzikên herikînê werin xêzkirin, em vê jê dibên tûpa a aşopî. Îzin ve çi li me tûpek çima dişekile? Tûpek aşopî. Tûpek aşopî ya a tûpa a diravêtinê. Tûpa a diravêtinê. Sema herikîna ana a bicîbûyî a gimesend û tûpa a diravêtinê mesend vana wek hinek pênaseyên ê bingehîn di mîkanîka a ronên bi tevger mesend. Ana cem e taybetmendiyên ronatiya nemûneyî. Taybetmendiyên ronatiya nemûneyî çi cem e divê di tûpa girtî de nayê dewsandin. Yanî em çi veya encamê digirin? Ino dema ku tûpa girtî nayê dewsandin di ronatiya nemûneyî em dibînin senga wê ya qebareyê bi demê re xoc e. Yanî ro nirxekî xoc e. A duyem li cem e, divê çî li cem e? A taybetmendiyên a duyem divê ne lînc e. Ne lînc e yanî hêzên hesûnkirina hundirîn di navbera pêkhatiyên wê de dema ku li gorî tev de digerin piştguhkirî. Îzan a ewilî me got di tûba girtî de nayê dewsandin, yanî senga wê qebareyî bi demê re xoceh e. A di dal cem e, ne lînc e, yanî hêzên hesûnkirina hundirîn di navbera pêkhatiyên wê de dema ku li gorî hev tev digerin piştguhkirî ne. A siyem cem e, divê herikîna wê bi rêk û pêk e. Herikîna wê çîl cem e bi rêk û pêk. Yanî me got çawa yê, yanî xêzika a ronatiyê çîl cem e bi cîbûyî. A. Çarem li cem e divê herikîna wê ne zîvirîne re. Yanî dema li cem e veya em dibînin ino herikîna a ronatiya a nemûneyî çî li cem e ne zîvirîne re. Îzin zîvirîner yanî li cem e li vir ne rêgehek rast digire. Rêgehek rast digire. Ev taybetmendiyên ê ronatiya a nemûneyî di tûba girtî de nayê dewsandin, ne lînc e, herikîna wê Ne bi rêk û pêk e, herikîna wê ne zivîrîrer e. Ana em ê çi encamê bigirin? Encama ji cem hey divê navîniya diravêtina sengî Q ji ronê re senga qaseya ronê ye ya ku di mena demê de parçeya tûpeke derbas dike. Yanî ev me ev zagona a çî cem e a di a navîniya diravêtina sengî navêtina navîniya diravêtina sengî Q yeksanî M belavî delta T. Îzan Q yeksanî çi li cem e? Ên belavî delta T ev têkiliya wê a û di sîstema na di sîstema navnetewî de vê menê tê pîvan. Mena wê çi ye? Mena a sengê kîlogram e û mena a delta T kêlî. Mana to mena a Q bû çi li cem e? Bû kîlogram kêlî nîgatîv yek. Îzan ve çi ve? Eve em jê vê navîniya a diravêtina sengî Q. Îzan navêtina navîniya diravêtina sengî Q ji ronê ne senga qaseya ronê ye ya ku di mena demê de parçeya tûpeke derbas dike û Q yeksanî çi li cem e? M belavî delta T. Têkiliya wê ya di sîstema navnetewî de bi vê menê tê pîvan kîlogram. Kêlî negatîv yek. Navîniya a diravêtina qebareyî Navîniya diravêtina a qebarî a Q dabir ji ronê re qebareya qaseya ronê ye ya ku di mena demê de parçeya tûbeke derbas dike û ev zagona a Q dabir vî yeksanî çi li cem e? Q dabir yeksanî vî belavî delta T û sîstema wê navnetewî û di sîstema navnetewî de bi vê menê tê pîvan. Menayê çi? Ana vî mitr kab mitr kab vel ceme kêlî mana tu Q da bir wê çil ceme menayê wê vil ceme mitr kab kêlî negatîv yek. Îzan menayê çi ceme mitr kab kêlî negatîv yek. Ev herdu zagonana li cem me a zagona a navîniya diravêtina sengî, Q, ji ronê re senga qaseya ronê ye ya ku di mena demê de parçeya tûbeke derbas dike. Q yeksanî M belavî delta T, M mena wê kîlogram e, delta T mena wê kêlî yên Q menayê bû 40 ceme bû kîlogram kêlî Negatîv yek ve di sîstema navnetewî de ev mena wê. Navîniya a diravêtina qebareyî Q dabir ji ronê re. Qebareya qaseya ronî ye ya ku di mena demê de parçeya topeke derbas dike. Q dabir yeksanî V belavî delta T. Sîstema wê navnetewî bi vê menê tê pîvan, meter kab kêlî nêgatîf yek. Îzen Q yeksanî M belavî delta T, Q dabir yeksanî V belavî delta.